Êvar baş, bîner û guhdarên berêz yên êvara Badînan yên Badînan sat xweş halîn careka diya moyîn geştine fêkûdû ji bo pêşkêşkirina bernameyê hewa êvara Badînan. Bîner û guhdarên zor hêja mêvanê xeleka evrûkeyê êvara Badînan mamostayê zor hêja mamosta Ferset Îbrahîm Şalî cêgirê serokê Lijna Paraolompî li Iraqê mêvanê êvara Badînan e. Babetê me anehiya xwedî dê girêdayî bîtin ez û em hemî evên ku bîneriya xeleka evrûke bikeyn em bizanîn yanî paraolompî çi ye? Bêjine çi tiştî paraolompî? Karê wê çi ye? Paşan dê behsê hindêkên yanî li Herêma Kurdistanê di kîjan astê xwe de ye? Paraolompî li Herêma Kurdistanê di kîjan astê xwe de ye? Dê behsê wan qaremaniya jî keyn, wan xola jî keyn ewên ku paraolompî dax em bêjîn çûye tê de û xelat bi destê xwe veynayî. Dê gazinda wê çendê jî li xwe keyn. Erê bo çî dema lijna paraolompî daxilî van xola û va qaremaniya dibîtin, nasnavê jî bi dest xwe vetînîn, xelatên baş jî bi dest xwe vetînin. Lê wekû pêdivî deng li ser nîne, li ser ezman nîne. Xala lawaziyê, xala pîtepênekirinê li kîrê ye. Hejmareka pisyarên dîn jî yên wekî van hat amade ne. Dê gel mamostayê berêz hêne giftugokirin, hînên berêz jî bi kerema xwe mêvanên xeleka êvara Badînan bin. Mamostayê berêz tu gele bi xêr hatî ser sera serçava evro bû êvara Badînan. Gelek spas. Zor zor. Êvara baş, êvara gelê Kurd baş. Spasê we dikim bo vê çavpêkeftinê. Zor zor spas. Mamostayê berêz em destpêkê yanî min divêt wekû pênase em bi zanîn erê lijna paraolompî yan paraolompî çi ye? Bele. Olompî sereta dê behsa olompîk yên olompî vedigeret bû ser zemanekî gelek kevin. Bû ser zemanê Yunana kevin wextê li zoranbazî di navbeyna bajêr dewlet dewletê di biçîkê Yunana kevin de hate kirin. Taybet Esîna Li wê rê destpêka wê bû tarîxî vedigerit bû wî wextî wext di navê Olimpê jî çendîn medreseyê tey behs dikin ji çiyayê Olympus yê hatî wextê gele wextê du cengawera diviya ba milmilanê bikin da çine wê rê xwe cek safî kin heçî hat ba ew palawan e. Piştî hingî gorankarî ser de hatin îna li nav bajêrî da li ber çavê miletî bête dîtin bes ser ew navel navê Olympus li Pêvemayê wî yê wî yê wî yê wî çiyay nezara wan a ewêrê xwewendê dîfê îtîqada wan a yê hêz li wî çiyay Zor. Çavdêriya wan a dikin û palawan dêmîne bi hêz. Ev e tarîxê li gel xwe îna heta gihiştine destpêka seda çûyî bi tehdîd piştî Cenga Cîhanî ya Êkê bîr lê hate kirin bes nekete ser hîç sikekê ku bo par bo kesê kemendam jî olimpiyad bêne kirin. Belê piştî Cenga Cîhanî ya Duwê hindî milyoneha xelk kemendam bû. Doktorekî Almanî li Îngiltera çend nexweşiyê hebûn kemendam. Birine sahê de ku pişiyayekî terfîhî kemendamî wan ji bîran bibet. Tîmeke basketbolê dirust kir û piştî ew tîme sehkire bi dîrasat nekirin ser wez'ê wan ê nefsî werzêş çareserek gelek gelek Giring e. Giring e bo mirovî. Ez bi xwe dibêjim, ez bi xwe dibêjim dîv tecrûba min ya çendîn sal e. Ez dibêjim mirov çend nêzîkî werzişê be dê hind dê hind ji mirinê dîr kevit. Ema tu ji werzişê dîr kevî dê ji mirinê nêzîk bî. Û ecel jî destê Xwedê de ye. Bes to gelek mirovê saxê te heyîn wekî miriyê neveşartiye ew jî sebeb yê ji werzişê dîr ketî. Paraolimpî hate damezrandin. Bo navê digeran olimpî, paraolimpî çawa teşkîl bête kirin. Zanayekî ilmi nefs pêşniyar kir bo olimpî bo bo konferansê kê olimpî li wî serdemî. Got saykolojî hebû, zanistê saykolojî hebû. Paşî ka zanistekê dî hate keşifkirin ne saykolojî bû. Bes nêzîk bû psîkolojî kira bî parapsîkolojî. Parapsîkolojî para yanî li zimanê latînî wate hawşan yanî şan beşan yanî gelêk da yanî tiştên wek hev teqrîben. Bî para olimpî. Olimpî û para olimpî. Şan beşan yek berev qaremaniyê xwe çine rê. Ev e bû kesê ne kemendam ev e bû kesê kemendam. Ew lijna parolimpî kurtkirayê IPC ye li ser rastê nêvdewletî êk lijneyê heye. Şorit bit buxarê li ser dewleta her dewletê ku paraolimpiya xwe ya heye. Zor çend. Îstîsna jî ya heye bo hindek eqlîma. Dîf mîsaqa paraolimpî îstîsna a heye bo hindek herêma. Wekî me. Em negehiştîne wî mistewayî. Em negehiştîne wî mistewayî. Kar nehatiye kirin ser hindê. Zor Em neçûne di nav laperê di nîvdewletî de. Yanî bibûre bes em negehiştîne wî astî yan me ew kese nînin ku di wî biyavî de xwe bînin yan me xemsar hene ku neşiyayne dengê me bigehînine wî astî. Belê. Sê pisyar. Can e. Ne me xelkê hey. Me xelkê hey ez ji te naveşêrim paraolimpî paraolimpiya Iraqê ya hey em dihîne ser ya Kurdistanê. Ya Iraqê hey sala 1982 hate damezrandin. Lijna Paraolimpiya Kurdistanê 2003 hate damezrandin. Piştî me Lijna Paraolimpiya Iraqê ya piştî Sedamî damezrandin li Bexda. Ez û hevalê xwe bi taybet cenabê Kak Zar Reşîd Serokê Paraolimpiya Kurdistanê yê nûke şanazî ve ez û hevalîniya wê hevalîniya me me bi karî na bû Lijna Paraolimpiya Kurdistanê dabimezirînîn. Me damezirand du bê ku tiştek hebît li Kurdistanê bi wî navî bi wî şiklî. Em rûberûyî Ereba, Tirka, Farsa bîn. Boçî? Çunke Olimpî û Paralimpî nûneratiya dewletê dike, navê dewletê, bi elemê dewletê. Evan dewr û berên me got çawa çêdibe tiştek hebit li Kurdistanê bi navê Kurdistanê û bi alayê Kurdistanê pişikdariyê bike tu di nav mehfelê di nêvdewletî de. Milmilanê gelek dijwar bî gel van dewleta. Gel van bi vî muhîtê em tê de. Me xelkek agadar dikir nizanim boçî seda kêm bî hebî hindek berêza seda hebî. Heta şikayet li man hate kirin li Bexda gotin ev e yê Iraqê da beş diket û li def cenabê Serokkomarî her ew erebê Iraqê bîn yê di Bexda. Zor. Piştî Serokkomarî cenabê Fexamet Imam Celalî zanî em yê çi dikîn Paralympiya Kurdistanê me yê da mezilandî. Ca virê kir bo min got siheta we xwe ji dest pê bikin destpêkek gelek baş e. Guh xwe nedine qal û qîlê di kesê. Dab mezrîn heqê me gelê Kurd e çunke cenabî mutala bî li ser rast e kesekê siyasiyê az berzê nêvdewletî ya bes wî haş tefasîlê û hîr jî hebîn nav mîsaqa olimpî û paraolimpî de. Zor çend. Ev iqlîmê heyn wergirtîn heqê mişareka nêvdewletî. Hong Kong herêmeke ser Sînê ez xwe hazir bûm le'ba wan û Sînê. Hong Kong, China li gel China dijiyê ku du le'bê kirî. Quebec li Kanada çendîn herêmê dî. Herêma me, herêma me ez vê ser vî mewzûî gelek giring e. Cewaba duye bû siyara cenabê te. Belê hate damezrandin û me dest pê kir ji xitwa êkê. Ji sala 2007 li Malîzya dîdarekê de bende li gel li Philippe Griven Serokê Lijna Paralympiya Nêvdewletî. Ez wê çaxê cêgirê Serokê Şandê Iraqê bûm. Min daxwaz kir pênc deqa bi tenê wî bibînim. Îngilîz e Philippe. Min behsa Herêma Kurdistanê bo kir ke em li Herêma Kurdistanê me me Lijna Paralympiya Kurdistanê hey. Tu dê ji ça şey yanî miletek jêrdest bû nûke me me em ê berev ronahiya azadiyê çîn. Ev jî heqê me miletê Kurd e. Camêrî we'd da min piştgîriya me biket eger ez pênc şerta bûyî cêbecê kîn. Ne ez, hemî em hemî Kurd hemî. Zor can. Yanî ez tenê nînim. Ev e ev e rast e ez ê pê rabîm, rast e cenabê kak Zarê, rast e hevalê me yê dî. Kurdistanê hemî ji Duhokê heta Helebçeyê pê radibîn bes bi ya hemiyan e û hikûmetê ye jî destqutan bi destekê nîne. Rast. Daxwaziya wî pênc tiştê gelek besît û rewa nebû bo hikûmeteke wekî hikûmeta Herêma Kurdistanê. Di wextê Neîmê de bî, wextê pare tfîriyayî li Kurdistanê me behs kir bo wezîrê werziş û lawa ez navê wan nayînim wezîrê êkê, wezîrê duê, wezîrê siyê û wezîrê çarê. Me got yan ev e peyama wî camêrî ye hê li hîviya peyama me ye. Yê daxwaz kirî eger me bunya tehtî hebe cêrxana werzişî taybet bi werzişa kemendama ve Zor can e. ev e yek û dewlet ji şûlê wî çi dî lazim e her bike di vî şûlê xwe. Ji serxana werzişî kadir û û îdarî me ew jê teyîn. Pênc îtîhad me heft îtîhadê teyîn. Şîna pênc îtîhada. Yasaya ke me hebit belê me yasa virê kire perlemanî belî perleman îflîc bibit. Holê bête he. Belê bi xwendinekê jî bi wate kirin û ew jî çû nav erebê dibîn selletil muhmelat da. Wekî gelekên dî. Belê wekî gelekên dî cê daxê cê daxê gelek. Piştî îştîrakat dimînin îştîrakat jî îhtiyadî ye welatek wextê beşdar dibit îştîrakatê dixwe dit em jî dê îştîrakatê dixwe dîn bez beramber vê çî heye. Tu dê çi wergirî beramber vê? Herêma Kurdistanê dê çi de di nav behs û bazê di nêvdewletî de li ser astê mehfelê di nêvdewletî. Ev neteweyê ku heta nûke Kurd nedîtîn, gulê nebîye Kurd û peyva Kurd, cilkê Kurdî nedîtî, elema Kurdistanê nedîtî, dê bi rêka werzişê te dîtin. Û çendîn mehfelê di nêvdewletî wextê me cilkê kurdî kiriye ber xwe, polîsê hatiye ez ê ji destê xelkî înayê me derên dî risim li gel me digirtin. Li çend welateke me elemê Kurdistanê îna te derê xelkekê pirsyar kir eve çi ye? Were wî xelkî tê bigeyîne. Ne bo çi ye hala me ne ku derfeta hey tu Kurdistanê resmî bêxiye di nav vî çarçêweyekî nêvdewletî de. Evê te hemî me hewar û behs û. Kurdistanê jî hatî damezrandin belê nûkê hey bes bes yêt în'aşê ve ye. An astê wê yê lawaz e. Yanî wekî cenabê te dibêjît madem în'aşê ve ev hêt miriyê de yan dê jît yan dê mirît bes ew ê çût în'aşê ve jî çi lê têt? Bît notiş sedê dernekevît. Bêguman eger nûke em dest pê bikîn Carek dî lazim em ji sifrê dest pê bikin. Zor baş. Bes em ê behsê xaleka dî keyn heqîqet yanî bîtin notiş sedê ev ê mirî bi derkevît yanî em dê sehkeyne wê der sedê ew jî kî ye? Ev behsê vê gavê gişt pirsî, rîfrandûm, em bijîn serbexweyî û heta dîmayê. Dê şêtin çend bîte handerê ew dehiş sedat mînîtin ewa li în'aşê ve bi derêxît û hema kete sediş sedê jiyan û genc bibîte ve bibîte 20 salî şinî. Belê, du qonax me ê heyne di arşîfê xwe yê Paralympiya Kurdistanê de. Arşîfek cihê şanaziyê ye, em hemîşe behs kîn. Arşîfek jî çend salê çûyî, çar pênc sal e, em şerme dikîn behs kîn. Cihê gileyê ye. Cihê gileyê ye, me gelek we'd dabûyne xelkê, xelkê nêvdewletî û xelkê herêmî û xelkê Iraqê, xelkê me yê li vêrê kesê kemendam, werzişkarê me, werzişkar me yê Gandhiya mistewayê Paralimpî yanî axir mistewa ye xilas ku van yek ji wan kesan e. Çendîn yarîzanê dîmeyê digihandîne mistewaya Iraqê, mistewaya nîştîmanî li Iraqê hêdî hêdî ew jî têne xwarê. Çunke ev e bi werziş herekek dînamîkî ye rawistan tê de cihê dê ziyanê gihîne. Rawistan paşveçûnek e. Paşveçûn e çunke eger tu tu yarîzanê te geş bite mistewayekê berz eger tu du heftiya nebiye sahê. Dê liyaqoyiyê te xwarê, dê çar heftiyê diye wekî berî du heftiya lê bê. Dê wezneyî giran bitin, dê dê manewiyatê tu yê nexwarê. Nefsiyen heta karê nefsî zehmettir e ji karê liyaqî li ser ser kesê werzişkar. Û werzişkar me xomeka hey kurd bi xwe cengarekê baş e yanî ji dayik dibit bi hêz. Bi spas bi Xwedê em kurd în û em bi wî rengî ne. Ema ewê ewê hêzê, ewê xamê lazim e tu şû li ser bikî. Ne hema hêviya wê xeyalê bî ewa hebûyî yanî. Ji layanekê hunerî ve, ji çavekê hunerî, bi destekê hunerî lazim e tu şû li ser bikî. Tu wî bigehîniye seqilkî heta tu bigehîniye mistewayekî nêdewletî. Ev rapirsiya tê te kirin û behs kirin. Her çend e qanûn siyasa min ê xwendî bes ez rayê xwe nadim ser dewleta kurdî. Dihêlin bo carek dî. Bes eger nûke bête elan kirin, nexê dê cihê Kurdistanê vale bitit mehfelê nêvdewletî de çunke şûl li ser para olimpî û olimpî nehatiye kirin. Hîç tîmek amade nîne, hîç tîmek yarîzanek li wî mistewayî nîne ku nûke Kurdistan bêjitin belê ez dewlet im û ku bila tîma min biçite ji derve. Ma eger çû jî yariyê cemaî ma eger sihê bi sifir zivriye ve ev eybeke meztir e. Ane yarîzanê te bi yarîzanê pênciyê şêstê ev jî her nexweş e. Ne çî baştir e. Bi nezera min meztirîn diayet bû gelê Kurd û bû dewleta Kurdistanê û bû navê Kurdistanê vî kiyanê hey bi rêka werzişî û hunerî dê milet cantir guhê xwe dine mirovî çunke siyasî gel gelê dî guhê xwe nadine siyasiyê xeyrî gelê xwe. Bes guhê xwe dete hunerî û werzişî. Belê dê guhê xwe dete hunerî û werzişî. Mecbûr e jî dê guhê xwe dete yanî tişteke di naxê mirovî de ye. Belê belê û baştirîn nimûne li vêrê jin û mêrê jî aciz bîn sera Real Madrid û Barcelona. Her neyet welatê wî ne. Her neyet welatê wî ne. Her çi girêdana te pê Her nizanit navê te wana bi dirustî Yan sera yaneka wisa yê digeştine yek heş êk û du kirin meselen du mirova ku eve jî heş filan yanê diketin. Nûke werziş werziş bi dî çavekê min ê siyasî bû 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 werzişê bi zava werzişiyê bûye karakterekê nêwdewletî yê bizwêner e bû colandina hindek çalakiyê ku werziş bivêt û ew eqtabêt ku werzişê bi rêve dibin ew mirovêt ku îmlaq li pişt werzişê û gelek cara jî kêşit siyasiyê hel kirîn werzişê li navbeyna dewleta de û gelek cara kêşit siyasiyê dirust kirîn navbeyna dewleta de û di navbeyna şerîkata de. Nûke şebekek enkebûtî gelek mezin ê hey li dinyayê şîkirina gelek mezin bû tête kirin. Yanî ew mafyayê ne zeîftir e bes rêge pê dirawe yanî yasayî ye. Ew şebeka enkebûtiya werzişî. Zor can. Nûke yekî ji wan tehdîdê ku Qetar li dewletê dijmin dikit ev ê nûke dijminê wê li Xelîcê. Beso beso cezîre dê ji wana biretin. Hewara miletê û tuwanê te rabûye. Ve rast. Yê werzişê wana tehdîdê ez ê ez ê besa cezîre werzişî ji miletê te birim. Evet yê bûye tehdîd bû welatê dî. Yanî werzişê geştî wî mistewayê ez dibêjim. Ya ji min ve eger em desta çendek tişta berdîn li Kurdistanê û hewale bikîn astê werzişiyê xwe, astê hunerî. Zor çend. Geyîne mistewayekê ku mistewayê dewleta be çunke gelek herêmê teyn mistewayê wan e mistewayê dewletê ye û me yê niyasîn bi rêka werzişî me yê niyasîn. Em dê kurtiyekê behsê berawirdî digel Olompî û Paraolompiyan Iraqê heke çena bê tewsa bi me kurtiyekê behs ket paşî dê çîne di hindek pisyarên dî de ku ewên xelkekê vêtin bizanin. Belê. Olompî û Paraolompî ev pisyare gelek carê hatî kirin me hindiyê xwe jê vedizî me hêlayî bû sehafê sehafe vê berawerdiyê bike. Vedizîn bo çî kak Fersend? Bo çî? Gelek cara wextê du bira jî bin, du bira jî di malekê de hebin, eger birayek ji birayekî zîrektir be, eger ew bira nehatibite perwerdekirin dê kerbê tu ji birayî wî vebin. Rast. Şîna ku dilxweş bibe di birayê wî yê li wî mistewayê dê kerbê tu jê vebin. Olimpî li Iraqê, Olimpî li Iraqê ez bêjim dîtina min eger dayêxin gelek baştir e. Ez bi xwe diaxivim min niha Min şûle pavalê dixwînî ne vêt Iraqê. Xwezîka mehedek heba bi şêweyekî akademî dîrase kirba ser her duka û netîce dabo hikûmetê. Xwezîka bi beşê werzişiyê kenalekê Hêz li Kurdistanê wekî Behdînan Sad wekî kenalê dî berawirdeka şîkariyeka rojnamenûsî bête kirin dê xelk hemî têget hikûmet jî dê têget. Berawirdê dê kîn bilanê. Heykelê olimpî û heykelê paralimpî piçeke heykelê olimpî ji paralimpî firehtir e. Ema mîzaniya olimpî werdigirit ya Iraqê hindî mîzaniya wezareteka xedemî ye. Maşallah. Netîce wê jî sifr e. Yanî ez nabêjim tehte sifir. Bila sifir bît. Ne ema sifir yanî yanî çi ne? Eynî çi ne? Bes ew pare yanî madem mîzaniya wê li ya wezareteka xedemî û nimûna wezareta xedemî em bêjîn ya bajêrvaniyê ye, belediyata ye. Yanî madem mîzaniya wê ji wê wezaretê mezintir bî, Pavel çi tête mezaxtin yanî? Bê dîrasê, bê dîrasê, xelkekî divêt pê dewlemend bibe. Kesê li wêrê li vî biyavî de şarezan e? Şarezan e ku dê çawa pareyê serf kin. Bo gendeliyê, bo jinavbirinê. Belê ev e pirsiyareke bo hikûmeta Iraqê bipirse ev parê ez ê dime te tu bo netîcê nayînî. Tu bo çi netîcê nayînî? Were te te şandek virê kire Berazîlê. Te şandek Olimpî te şandek virê kire Berazîlê. Temaşa lîsta îfadê bike bizane çend werzişkar in beramber werzişkar bo çi 8 îdarî biçin. Bo çi herê xêzana xwe gel xwe bit. Belê ev pare hemî Hêşta ron kem vê tete ron bibît. Mesailê terfîhî têne serf kirin. Beynemal li Paraolimpî êk carê êk carê serokê Paraolimpî bitaqek VIP bo hat ya taarê. Mekteba tenfîzî neye la got halê te bi halê hemî werzişkar a. Çendîn car ez serokê şandê Iraqê bûyme telîmatê di Iraqê de bo min heye bi tayara VIP meqedê VIP wergir min nekiriye. Bi îhtîramem bo li abê xwe dê çim pire xwî ve tarê darîn me xwarê. Di navbeyna bitaqa VIP eger ev $1000 bid bo dewletek dîr ev 20,000 dolar e. Yani bo vê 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 bime firawnek wan çend saeta. Ne ne dê me misteweyê xwe ez gelek nafirim çimkî eger mirov ket du erdekê mirovî neşkêt. Eger firî jî bila nizm bifiret. Olimpî bê netîce, netîcaya sifir e heta nûke bi medalyek olimpî bi dest ve neynaye. Heta nûke negihiştiye kes li alem ew nebit eva eva 60 tiştekê. Bes para olimpî heta heta nûke arşîfê me tijî medalye, enwa û eşkalêt medalye. Medalya iqlîmî te divêt, medalya qarî te divêt, medalya paraolimpî, paraolimpî. Bo yekem car li Berazîlê tarîxa me hebû paraolimpî. Berî nûke jî yanî me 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 li Barcelona me înayê, me li Esînayê înayê, me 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 li Londonê înayê, me li Pekînê înayê. Bes li Berazîl bû yekem car e tarîxa Iraqê de medalya zêrê. Kurdekî bi dest veyna, Kovan Hesenî bi dest veyna. Piştî Kovanî Cerrahê îna, piştî Cerrahê Emarê îna. Yanî bîne pênc medalye ji wê ve me înan. Bila ev em wextê em taxivîn jî em bi netîce taxivîn. Bila olimpî jî bi netîce baxivtin û bi sehûfiyane Colî ku evê behzana dikin beqalek dijî wê bête. Yanî çimku gelek care em dibînîn yanî rojnamevan heye dê gelek methêt em bêjîn para olimpîke tiyê teweket û dê gelek jî sernivîsît û destxweşiyê dê lîket. Beramber da dê gelek bi xirabî û bi reşnivîsî dê behsê olimpîketin. Yanî her eva cenabê te dibîjî lê şahide çimku ew rojnamevanê li wêrê Yê dibînît yê halê hazir dibînît lewma wisa sernivîsît û ew jî beramber wî rojnamevanî rexnê dikin bîtin dadgehekê li ser em bijîn tomar bikin. Belê bi renge bo dadgehê belgeyana gelek lawaz bit bes belê rast e. Rojnamenûs hebûyê gotiye min meqalê li ser min hatîne xwarê. Belkî dî parê wergirtî meqala li ser wî nivîsî çunke ewî berawirdiyeka kirî navbeyna Rast e belê belê. Olimpî û Paralimpî Ew tiştê lê dîtî ew kiriye berawird. Ew kirî ne hema her ew ew. Belge ew ew belge. Wextê ez medaliyê ji wê vetînim ew ew pêwîstî bi çi belgê dînî ne ev belge. Xilas. Belê min hindê serf kirî hinde bû wefdê min hinde yarîzan bûn hinde îdarî bûn hemî beraqil hemî beraqil. Rojekê ji roja muwazifek neçûye. Rojekê ji roja kesî sayiqê xwe nevirê kiriye. Rojekê ji roja kesek xizmê xwe jî nevirê kiriye. Me zabitê heyne li Paraolimpî wextê bi her bû sêla bû sê yarîzan eger wefdek sê yarîzan bit dê êk îdarî an êk muderrib dê çend. Gelek car em îdarî jî tînîne derê muderribekê muderribê xwe jî me yê fêrî îdariya de kirîn. Eger eger sosfet tu çûy bê îdarî tu dizanî karê îdarî jî û tensîqa xwe li gel bitola munezem çawa bikey. Me dewrê di wan jî vekirîn ew jî digeştîne wî mistewayê. Em xelkê zêde navirêkîn û parê zêde jî serf nakîn. Bo çi? Boçî? Ev teqeşufê wel me kirî. Yanî renge em jî ne melayîket bîn ez behsan dê nakim em hemî gunehkarîn. Bes teqeşufê û ev givêşîna hikûmeta Iraqê li ser para Bes boçî wel wana jî nekirî yanî? Nizanim çêdibit çêdibit tensîqeka siyasî hebit navbeyna navbeyna wan û hindek deselatdarê Iraqê. Çêdibit çê yanî hezarek tiştê heyn renge vêrê Studiya mubareke ez vêrê behs nekim. Bes gelek tiştî hey, gelek tiştî hey nihêniyet nav beyna wan de bi wana tête kirin bes bo Iraqê hanûke, hanûke ji xeyrî maaşa û ratibê xwe Paraolimpiya Iraqê neşit çi çalakiya bikin. Ji ber ku hikûmetê destê xwe avêtiye hefkowê û netîceyê bûyî nayê. 5 car elemê Iraqê bilind kirî, 3 car Sirûda niştîmaniyê lê dayî. Axir viya ba ber û vajî ba yanî viya ba ber û vajî ba heqîqet. Mixabinî be. Em deyîne ser heqet ez bi xwe wekû kes serbilind im bi hewe. Yanî wextî mirovê dibînîtin kesek bîtin xudan pêdiviyê taybet bît wekî cenabê te nav lê înay. Bû mirovî vê serkeftinê bînît. Rastî mirovê serbilind e. Yanî mirov destê xwe dante ser û ji dana xwe, mirov bêjtê ez deyndarê te me yekem tişt û ez bi te serbilind im filan kes. Heker hindekê dî bin wextê çîte qaremaniyekê dibîtin li wêrê ew bi xwe jî bi xwe kêşe ew bi xwe bi xwe kêşeyekê çêket. Bila her kesê dî biçûnê jî biket bila seh kenê ka ew kî ne bi xwe kêşê çêdikene li wêrê sebeb çi. Te sefra xwe borîn tu bê teve ema daxilî çi bitola nabîtin. Dê sefra xwe borîn dê teve. Hînê çend zehmetê diben û têneve navî û nasnavî û xelatî jî bi dest xwe vetînin. Bo çî ragehandin, mirov, hikûmet wekî pêdivî hîn li ser ezman nînin. Bo çî xelk bi diristahî nizanît ku filan kesî kak kovanî, mamosta yêdî yêdî ev xelate bi dest xwe ve îna. Pişikdarî vê em bêjîn bitola hosaya mezin bû. Xeletî li kîrê ye? Em jî spasiya te dikîn û bi rêzê tu wekî cenabê te ku xemxor in yan jî eger eger du peyva jî bit em padaştê me û mezin e. Ew padaşte bi me mezin e. Gelek rast e. Em em dinyayê jî xirab kîn û ava kîn û kesî haş me nîne eger ragihandin eysilan şola ragihandinê wisa ye. Bo eger eger me feşel jî îno werin. Werin wesa behsê me bikin. Behsê feşela min ke da ya dîv da ke me serkeftin. Behsê feşela min jî bike da min siza bidin. Ez memnûn im. Zor can e. Ya wextê me serkeftin dest veyna. Were her ji ber wî kurê welatê te ye. Kurê welatê te ye geştê wî mistewayî ku hêjta gelek gelek milyoneha xelk negeştiyê. Iraqê meqseda min. Ema serastî Iraqê bi milyaraha xelk negeştiye. Tiwanayê vî bîne bîne pêş, wez'ê vî yê madî bîne pêş. Ev ya ça geştiye vî mistewayê. Hemû miqarna wî digel êkê wekî gotiye bi hemî endam ve. Çimku em ê dibêjîn xudan pêdiviyê taybet e geştiye vê pilê. A kabrayê dî xudan pêdiviyê taybet jî ne. Malê qewmekê lê tê teserif kirin. Feşel jî bû Ez ê ez ê ez ê heqê ragihandinê li ser xwe rakim kadirê ragihandinê heq heq wesa ew jî rakin û kes û cenabê te li vê stûdyo xincîlane bi rîniştîne ne ez û cenabê te bi tenê ne. Çendîn berêz pişt kamêr pişt kamêrê çendîn berêzêtî li beşê montacê çendîn xelkekî dî li beşê pexşê pexşê ev te herê hemî kadir li ser pê rawestiyayîne belê heta yarîzanek jî çi te wî mistewayî Çendîn çendîn muderibê li pişt in. Pişt muderiba çendîn îdarî hene. Pişt wan îdarî merahil in heta digeyîte serokî gelek cara jî me me suala kirî sual yanî me em ê çûn me destê xwe yê pehn kirî li dev vî wezîrî li vê hikûmetê heta heqê wî yarîzanî bide da bigeyîte wî mistemay wî mistewayî berêz ragihandkar rojnamevanê werzişî Tu jî wî wê evanûke me behs kirî li ser we hîn hemî stafekî mutekamil in. Em jî stafekî mutekamil in heta yarîzan digehê te wî mistew. Were behs ke xelel kî vê xelela me bi me behs ke. Ne bes çakiyê di me behs ke. Were behs ke ji ber ku ev e serweriyeke ya vî welatî ye û miletê bê werziş, miletê bê huner miletek mirî ye. Bila bila 100 carê dî behsa hindek tişta bikin. Xelk nasehkene kumbara sor li dewleta. Kumbara sol tu deynî, tu hîmayê deynî û sewarê Mercedes û dir'a tu deynî. VIP xelek evel dev xelkî kes. Nasih kitê bi filsekê jî nakirin. Ema xelk sihet kete werzişa welatî. Yanî pênasa miletî li ser hindê tête kirin ku ev milete zîndû e an mirdû e. Mistewayê werzişî çend tê de berz e. Di nav mistewayê werzişî de werzişa kesê dike mendam, xudan pêtifiyê taybet û li gel werzişa jinan û kiçan. Tu çend girîngiyê werzişa zarokan didî. Ev li dev xelkî tête xwendin û dê reqemê bo te deynit. Eger nebe dê sifrê bo te deynit. Ne bi tiştekî diye. Huner her wesa. Mesreh e, stran e, mosîqa ye. Bi ev aletê me yê kurdî yê mirîn. Her kes zana xelkî dewlê berê bi xwe birîn. Ne mewzuê me ye jî em bêyîn ser bixwe. Bes yê birîn û nika milkê wan e. Nizanim hikûmet li kî vê û nizanim têrwanî nayê bo vê çendê cihê gazindê ye bi serahet li ber. Zor baş. Em dihîne em bêjîn tewerekê dî dibîtin hîn û hikûmet di vî tewerî de gelê girêdayî bin, hîn û civak di gelê girêdayî bin, hîn û hîn bi xwe jî di gelê girêdayî bin dê evî tewerî keyne ser wê. Em destpêkê dê behsê yasaya Paraolîmpiya Iraqê keyn. Me vê bizanîn yanî ka çawa hate pesendkirin, kê pesend kir û giringiya pesendkirina wê di kîrê de bû? Belê. Iraq li Paraolîmpiya Dewlî wextê tate ser yasayê feraxek hebû. Du sê car min zar kirîn. Me me berî heşt sala me ew yasaya nivêsî, me da hikûmetê têne gorîn, parleman têne gorîn. Bes yasa dêmînî? Yasa dêmîne. Heta hatiye minaqeşekirin. Me li dev xwe li gel cenabê Seydayê Zahar Reşîd li heya ama Iraqê me mafê xwe tê de çespand. Me virêkê bi Meclis Şûra, Meclis Şûra hindek nefamêt lê ne, bi keyfa xwe bi mîzacî ew ê ku peywendî bi Kurdistanê ve hebû. Meclis Şûra nefam lê ne? Belê nefamê lê ne. Belê tênagihin. Belê tênagihin. Belê yê yasayekê dinivêsin, yê yasayekê dinivêsin. Navê wî gelekî mezin e mamosta Fersed. Belê eger eger Meclis Şûra Iraqê Belê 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 navê wê gelekî mezin e yanî. Eger eger îxtîsasê min qanûn siyase neba, eger min qanûn nexwendiba, eger min ji teşrîata nezanîba, eger eger qanûn destûrî li dev min dêwek ba ne ew ewa ez min xwendî da min eve nedigot. Ema wextê wextê muşerre'ek diêtin bo te serpêçiya yasayê biket fî sebîl tu kurd negeyî heqê xwe. Tu kurd negeyî heqê xwe ez serpêçiya yasayê kim. Û dibêje te xwe muşerre' ne eve nefam e, eve çi nizanet, eve çi fêr nebûye, eve yê fêrî hindê bûyî çawa te biçewsînit, eve yê fêrî hindê bûyî çawa te bînite xwarê û te bikite dereceyê ku dû. Belê evê tu wisa sihet kine kurdan nefam in û belkû mistêwanê mirovatiyê gelek kêm e. Rast. Eger ne bi dilê wan bi dihêşta jî bêjime wana. Ez li ser kurdîniya xwe, li ser mafê xwe yê Kurdistanê bêdeng nabînim ne li Iraqê ne li çi erda. Ewana destkarî kir her çi mafê muteliqê bi Kurdistanê ve îna ne derê. Û yasa çû perlemanê yasayek bi rengekî yanî eger bi'sî binivîsin nasana nivîsin. Eger şûfînî û nazî binivîsin nasana nivîsin. Çû perlemanê Iraqê berêzekî ji nav perlemantara got te haj vê yasayê heye gihiştiye me. Min gotî belê me hajî heye hatî li hizb li sol. Bes wala ka filan madê bûm bêje xwend ne amade. Got bira ew ne yasa me ye got belê paraolimpî ye. Muhim virê kir bû min yasa malê yava Doktor Bextiyar Şawîsî. Virê kir ew yasa virê kir û Belê. Min xwend piştî min xwendî ez tênegihiştime bi ne yasa me. Yê hatî destkarî kirin, yê hatî ewa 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 me pê nexweş bi me bête nivîsîn. Hemî ew hemî ew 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 madde ne. Tesewir ke ya ber burga êkê yanî madde êkê nivîsî Lijna Paralimpiya Iraqê ta ke muesseseyê li hemî Iraqê bo hîç muessesê dînî nebihêt hebet. Yanî olimpî û paralimpî Kurdistan lazim e dayêxîn. Eger tu nedayêxî dewlet dewlet bi dê polîsî federalî virêkite te ser te û dê dayêxit. Bi vî rengî ye tu hatibî nivîsîn. Me peywendî biraderê xwe vekir Seydê Zar li vêrê. Rastiya wê ku dewrekê bala û pêşmergane dîtîn. Cê cê yanî cê şayanê gotinê ye. Şêx Aram cigirê serokê perlemanî malayê ava telefonekê bendey gel axivt ew yasaya ragirt. Bes ne tişa bizivrînit. Yasayê gehiştî merhel. Rawesta vî tu wergirtûş ecindeyî no te derê teswîd neyête kirin. Şeş heyva ev yasaya. Kurdê pêşmerge li Parlemanê Iraqê nehêlan bêne pesendkirin. Bi îstîsna hemî lîsta wekî yek, hindek lîst ji hindeka zêdetir. Zor. Doktor Ala Xanê, Kak Kawa Mehmûdî, Doktor Erefatî, Doktor Bextiyar Şayesî, Doktorek Tavga, Sit Şîlanê, ev ê tenê Sit Suzanê, ev ê tenê hemiya çi ser xwe nehêlan heta yê bî şer di navbeyna de. Ev yasa naçe bi derbas bin. Me jî her li pişwana bîn me her madde virê dikirin, birge virê dikirin şîna wan a esnaya meclisê de. Kontakek gelek baş di navbeyna me de hebî. Heta gehiştiye evan û ke derçûyî. Evan û ke derçûyî. Ez vê jî ji bîr nekim. Parlamenterekî Kurd telefona min kir. Ez navê wî nayênim. Gotem eva tu daxwaz dikî ne qanûnî ye. Tu çawa behsa Herêma Kurdistanê dikî, lazim e Herêma Kurdistanê elemê xwe navê xwe biçite derve. Werê tu Kurd î, tu Ereb î, tu çi li wê rê. Got ne ev îxtîsasê min e, min gotê kuro here wî îxtîsasî li tiştek dî serif ke. Ez ya ez got xwe nadime yasayekê mafê min ê Kurd tê de nehat bite çespandin. Ez ê bi yasa mafê xwe çespînim. Got here mîsaqa paralimpî bixwîne. Şûlê me ye. Mîsaqa paralimpî me yê şî kirî me îstifadeyê jê kirî heta Herêma Kurdistanê wî mafî wergiret. Em me spasiya kesê nakin wî mafî dite me. Maf mafê me ye, mafê miletekê ye li vê rê. Em behsa fersedî û kak Bilbilî û filanî filanî nakin. Ev karê miletekê ye, ev e mafê miletekê ye, yê kiyanekê ye. Çi heq bêdeng bibim ev rû li ser. Yê dîş min datê di çi bêjte min? Ne ez ê nûke wê bila ji wekî pêşmergekê sibe ser wî bime kuştin vê çendê şeref e bo min. Ev yasaya derçû yanî 70% ez jê razî me. Hindek xeletiyê tu yê hey yê qanûnî te yê zimananî. Wextî de dê dirust bin. Di wextî de ne dirust kin bes ev ê ku me bi dest ve înayîn tiştê sê tiştê gelek baş. Esasî bûyne. Sê tiştê gelek baş in. Êk şwana ev ê dîf me dad bi tenayî bilwêrê îlla kurd bit. Îlla kurd bit. Ev e yanî ez nûke şindê ez piştrast im sibe eger ez li wêrê jî nemînim xelkek tişte wêrê û û Kurd e. Kurd e. Kurd e. Ev e du ji ber ku em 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 kêm în ew dij me bin întîxabata. Tu kê virêkî bila çend xebîr bit. Întîxa dengî nadinê bes tu bi yasayê ferz nekî. Ev e yek. Du îtîraf bi Lijna Paralympiya Kurdistanê bi nasekê hate kirin ku bo me gelek giring bî. Zor çi. Ji ber ku berî du sala li gel Cenabê Şêx Nûrî em Îdarê Giştiya Paralympiya Kurdistanê Me mufatiha mutemerekî nêdewletî kir, Kurdistan beşdar bit, ewana got we para olimpî ji kî veyînaye, çi çiwa çê dibit Kurdistan para olimpî hebit. Me daxwaza nasîhetê kir ji wana, me gotê pa em çi bikîn. Got lazim e an dewlî para olimpî, navê para olimpî bidite te, an jî Iraqê bidite te. Belê Iraqê da me piyasa da me. Madde 21 feqera du dibêjite Herêma Kurdistanê bo wê heye hilbijardinê hilbijardê xwe Pêk bînit û beşdarî bikit di mehfelê di nêvdewletî de. Ev e jî di navê Herêma Kurdistanê û elemê Kurdistanê ez çim beşdariya bikim di mehfelê nêvdewletî de. Eger ez bibim dewlet vêrê an nebim dewlet ev yasaya rêkê dite Zor can. Kurêt miletê min beşdariyê di mehfelê di nêvdewletî de bikin. Zor baş. Eva mirovê ku em bêjîn xwedan pêtiviyên taybet hemî ew in yên ku paraolompî de piştikdar bin ji her êkî dîf em bêjîn şiyan û astê xwe. Em dê behsê giştî keyn yanî hîn wekû Paraolimpiya Iraqê hewe çawa şiyaye va kesa bînne derê di zawiya xaniyekê tarî ve, zawiya xurfeka tarî ve, deyikekê, babekê, birayekê mezin, serokê binemalê got bîtê ev vî pêlne li wêrê civakê kurdî yê hosayê tê de hey. Bît em rojane jî dibînîn yanî pêlne li wêrê neyne derê bo me şerm e em dê pê heyne şikandin. Belê rast. Hewe çend şiyaya xwe bigehîn neva kesa evê di kuncê tarî ve evroke hatîne zîndan kirin. Rast. Can e. Bi rastî ew ew kare gelek mezin e. Kare gelek mezin e pêtivî bi palpiştiyeka madî û manewî ji hikûmeta herêmê heye bo Paralimpiya Kurdistanê. Bes Paralimpiya Iraqê jî. Bes me bi xwe gelek yarîzanê te yê digeştîne mistewayekî nêvdewletî gelek berz. Bar bike çendîn cara min ê dîtî li ser cade ez ê rastiyayim. Sarê min ê rastiyan dî, min ê li gel axaftî, min karteke xwe yê dayê wer seredana me bike. Min ê biriya sahê teslîmê min derbekê kirî ka sehkevî xam tî de heye, hêza wî çawa heye. Destpêkê. Zor çawa. Rahêner dizanit ev e dê bite yarîzan an ne. Teqrîben gelek hûsa ye. Mesela dana me ehedayê dikirîn, xelkekî di televîzyonê de wekî cenabê te rojnamevana raportê li ser kirîn. Xelkekî li TV de dîtî eyalê xwe yê îna yan ew bi xwe we'ya wan a berzeyê dihatîn. Em hez dikîn werzişê bikîn. Dergehê Paraolimpî vekiriye vê helkeftê li hemî Kurdistanê bes ya neka heye. Taybet bi kesê dixwedan pêtiviyê taybet be. Ya na roj li Silêmaniyê. Ya nek mistewayê wê berz e. Wez'ê iqtîsadî gelek xirab e bes tişta ne daye xistiye. Hêvîdar im negehete hindê bête daye xistin yekem ya ne. Mixabinî ve heqet yanî Kurdistanê ya ne ek hebît ew jî cenabê te wisa behs kir yanî hêşta ne daye xistiye. Hêşta ne daye xistiye li ser erkê berîkê dixwe mesrefa îdarê dikin. Mixabinî ve. Em dê behsê em bêjîn wê rêk û pêkiyê, wê hezê keyn ewaş layê hikûmetê ve digel hewe. Em dê dest pê ke rêk û pêkiyê dest pê keyn. Yanî min vêtin em berawirdiyekê bikeyn heqîqet. Navbeyna xwe yê Herêma Kurdistan, navbeyna xwe yê Iraq wekû dewlet, wekû welatek serbixwe û heta dîmayê. Herêma Kurdistanê xwedan perleman û hikûmet û yasadaner û her ew jî heta dîmayê. Beramber gel welatekê bilayê her erdê Efrîqya jî bîtin. Meselen nimûne yanî em li kîrê ne. Wextê cadeyek tête çêkirin çend hizire hewa hatiye kirin. Wextê korepaneka werzişî tête kirin herê hizire hewa hatiye kirin ku bo hewe jî wextê deh têne çêkirin bila êk bo hewe jî bît xwe dinya xirab nabît. Wextê melevangehek tête çêkirin deh têne çêkirin bila êk bo xwedan pêtiviyên taybet jî bîtin. Qeyd nakin. Yanî min divêt em berawirdiyekê bikeyn û cenabê te jî ekîd gelek geriyaya li welatên cîhanê. Dest xweş pirsiyarek gelek cê xwe de ye. Te behsa Efrîqya kir. Çend dewletê tefrîqî min ê dîtîn bes ez ê li vê vê pelkeftê ez giring dibînim peyva hakimê yan umde. Umdê wîlayeta Dirbin li Cunûb Efrîqya, dewleta Cunûb Efrîqya. Zor can e. Em li mutemerekê bîn, daxwaz kiribîn ji wekû ji Kurdistanê. Destpêka mutemerê xanimek reşpêz bî. Piştî kelîma xwe xilas kirî bi teheddî ve. Got got bê minetin hîn hemî. Piştrast e. Huzur belê belê evê hazir tu wê qaê ve gelek bîn teqrîben teqrîben nêzîkî 1000 kesa bîn. Ji gelek dewletê dinyayê hazir bîn. Got bê minetin li hemî dirbin bigerin teqrîben 10 car hindî dihokê ye. Hemî dirbin bigerin eger kemendamekê li ser wîlçêrê derinckek dît û hesab wî nekirbit got peywendiyê bi van reqema ve bikin. Li ser şaşê nîşan me data şo. Eger eger nabînayek çû erdekê, parkekê, geracekê, marketekê. Nezanî dê çawa çît. Eger eger delîl delîlê rêkê bû li ser cadê nehat bîte deynan em gunehbarîn. Eger nabîste nabîstekê hesaboyî nehat bite kirin em gunehkar în. Bawer bike 20 roja wheelchair keysek li gel me bî cenabê Şêx Nûrî endazyar e. Endazyarê medenî ye. Eyûb xwe dît û çawa pê sersan bî. Em darê Lijna Paralîmpiya Kurdistanê ye. 20 roja kesê destê xwe navîte kursiyayî hariyê biket. Û hemî dirbin jî gera. Belê heta ser avê û behrê jî çû. Belê heta ser berzahiya jî çû. Ew bi tenê. Ya ev serkêdê lazim e hûsa bit, vî rengî bit. Here tu bê minetî hemî bajêrî bigere, eger te gazindek dît, Kes jî bila digel te nebît, here tu bi xwe bigere. Pêwîst nake, te re bi xwe bigere, îstîmtaê bike. Hewce nake ez kesê gel te firê kem, vêrê bû te melaqiyekê biketin te ser. Kurdistanê, li Kurdistanê cê daxiye. Me gelekî gotî. Me gelekî gotî û muşkîla ji hemî meztir çi ye? Diçe dev berêz şahraniya filan bajêrî an berêz vî Her êkê heyî. Endazyarî her kesekî ku şû lê wî ye. Yani çi xêra nakin. Zor can e. Gelek giring e çi xêra nakin. Çi xêra nakin bu kesê. Ê dê dê wacibê xwe cêbecê kit. Eger cêbecê nekit kemterxem e. Êkê dî dê hêt cêbecê kit. Dê êkê dî cêbecê kirin. Ew kemterxem e lazim e wî lab bin. Êkê dî deynin. Kesê minasib bû cê minasib. Dibêjte te belê rast e û gelek tiştek can e û em dê muhawele kîn û hem er suhbete ne. Ew suhbete ne wekî mikyacekî li dê nav çayê xwe di çekê te gir nişînit û te bide ji deve. Min emel divêt min kar divêt. Kemendan gelek bê beş in. Ji gelek erda ji gelek ciha. Were parkê çêkirin bo elameta kemedamiyê li ser cadê deynayn. Ew kese tênegihandiye ve ne cê te cê kesekî kemendam e. Nêzîkî dergehê ye û da cihê wî fireh e da biçite wêrê ve. Ne dê xelkekî diyê tu rast. Tewîya ser yani şû natiye kirin ser mistewayê ferdî kesî. Ew berpirse jî ne li wî mistewayê ye. Dibêje te belê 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 û nakiten. Min wê rojê nimûneyek dît bibûre et em bêjîn sosyal medyayê de bû kabrayekî li welatekî tirombêla xwe rawestandî li cihekî ku ew ciheyê ser çêkirî ev e cihê xwedan pêtiviyê taybet e. Bawer bike mirovek li wêrê nemaye ku nehatî wereqeyek li camê tirombêla wî nedayî. Yanî welê kir nedizanî dê çawa siyar bît nedizanî dê çawa siyar bît. Welê kir nezanî dê çawa siyar bîtin çimku çi kiriye bes tawaneka kirî ku yê li cihê kesekê rawistiyê xwedan pêdiviyê taybet e rêz lê negirtiye. Yanî heta wextî çûya tirombêla xwe jî da bes Xwedê zanî çawa tirombêla xwe da siyar bû. Ez bawerê me zorbeya xelkî jî ya dîtî yanî. Heta nimûne yanî ev rûkelka li Kurdistanê çi ev e negirtina rêzê ye, ne hizirkirine bû van mirova yan pêtivî pê nîne çi mesele ye ev e? Ne îcraatê îdarî nayêne kirin cihê daxê ye. Îcraatê îdarî eger eger ka çawa wextê bînayeteke tête çêkirin dewrû teslîm tête kirin miqawil li gel hikûmetê. Vêkê tertîb bît yê dirist bît paşî dê wergirim. Wanî wayne ha li vêrê ha li vêrê komela kemendamiyê li vêrê hey li Dûkê hey li Silêmaniyê hey li hemû bajarê Kurdistanê hey. An jî daîra kemendamiya hey bi ser hikûmetê ve. Belê bila ew daîre jî pesend kit wî bînatî. Hindek pispor in. Dê wî bînatî pişkinin. Belê rempe heye eve derençke ne bo kesê ne kemendam. Ev rempe lazim e bête kirin bo kesê kemendam. Bo te rempe nekiriye kakê miqawil? Heta cadê û derbasbûnê axir dê çi ke dê kî Ev hemî berzî û nizmî ye bû filat ne filat e. Eger miqawil êk carê êk carî bête muhasebekirin êk carê ser ser wê çendê bû meşrûê piştî wê nake te bi xwe wê belayê nayîn te serê xwe bes dewlet e lê napirset. Hikmet e lê napirset. Ne giring e bo hikmetê. Ne giring e bo bo dezgayê mîrî. Cêdaxê yanî eyne li mefer bêjîne kê. Bêjîne kê. Zor baş. Û gelek belayê diyê bi serê keme dama tên û kes kes lê napirse. Ez dihême vî wextê mayî digel em bijîn hikmet û rêja kem endamî. Yanî li Herêma Kurdistanê dê bêjine kê kem endam. Yanî çend ji sedê vêt ev miroveş layê cesteyî ve tiştekê jê kêm bîtin ku heta bêjinî filan kes kurê filan kesî tu êkî ji xwedan pêtiviyên taybet î û ser çi binema ev rêje hatiye danan. Rêje cîhanî ye, rêje em bêjîn elaqatê di min û te ne hema dê vê rêjê danîn çawa ye? Bi her ket li dergehek gelek hesas da. Nûke mestirîn bala bo kem kesê dikeme dam li Kurdistanê ev ye. Cihê daxê ye wezaretek ya heyl Herêma Kurdistanê wezaretek me'niye bi keme dam û hindek karûbarê Kar û karûbarên komelayetî. Yê yê nezara wan e yê çaksaziyê dikin bes bar bike xirabe ye û ne çaksazî ye. Têk dane xirabkirina şîrazê komelatiyê beriyê îdariyê wezaretê. Ew jî min gel kesê nîne wekû kes, wekû ferd. Ema min gel bi islûbê îdarekirinê heye. Belê biryareke derçû wezaretê da ku çaksaziyê bikin lîsta kemendama da kesê me got kesê sax bîne derê. Yani hiç şêwekî em qebîl nakin kesekê ne kemendam bête di nav lîsta kemendama de û mistefîd bikin. Heqê wan bixwe. Heqê wan bixwetin. Belê cê destxweşiyê. Ez nizanim ser çi esas ew dê li xwe qebîl ket ku ew bête nî mafî bixwot. Yani rastî. Gelek jî hey. Yê hey û gelek jî hey. Niza çi pênase bo yî bikîn. Wezaretê piçek pê xwe yê şidandî li ser vê çendê rêja kemendamiyê bilind kirî. Yanî cara 40 bî yî gihandiye 65 ê. Yanî. Eger êkê ev çar dest pence pê ve nebin, ev çar tible. Çavek jî nebit, guhek jî nebit, qedemê piyî jî tiblêtî pê ve nebin, ev e ne kem endam e. Zeke vê vê biryara seqet. Milet aqil e, milet tê diget em behsa çi dikîn. Evî til tibil nîne, guhek nîne. Guhekî bêşûle, pêyek jî. Çavek jî nebit û pêyek jî qedemê wî tibla ra heta pêwî pê ve nebitin. Ev ne kemendam e. Boçî? Biryareke seqet tu heyî dibêjtin nayê komkirin. Kemendamî leşê mirovî de nayê komkirin. Yani di eger eve bit 20 e, eger ya pê bit bi 15 eger çav bit 5 ye, nagete 65 ê. Bû te jî kom naket. Ev e biryareke seqet. Yani vêtin nîvekê ra qet bibît. An hosa qet bibît yani hosa yan hosa yan hosa belê belê ev 65 sadê. Ê taban 65 sadê nîvê pitir û zayid 15 bî 65. Yani lazim e tu nîvê nîvek edayê xwe te ji dest dabit. Nîvek edayê xwe te ji dest dabit. Eke çavekê nîne 50 sadê dibêjinê tu nabînayî. Şumul nakit. Were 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 berpirs. Were nefam. Were çavekî xwe bigire û here wezaretê. Were were destê çepê destê çepê zadî bixwe. Me girtî te destê rastê ji dest da. Destê çepê zadî bixwe dî çawa xwe tu ne elemtî. Were çavet xwe biniqîne û here wezaretê dixwe çend emû dadî. Ma carekî şuurê xwe yani tu şuurê xwe biceribîne. Biceribîne. Belê xwe biceribîne. Xwe biceribîne ser kursîkî. Carekî li ser kursîkî here wezaretê. Kawzane dî çawa ser kevî jûra xwe mî qadir me. Sana şuurê te dî çi bit? Da tu çi şuurê wî kesî da jî mirov wekî te. Weger ew kurê te ba. Weger ew kiça te ba. Tu da çi kîngî? Daşnika yani illa illa kes te kemendam kit. An jî êk îştimala te kemendam bit kesekî heta tu şuur bikî. Ev hiç hiç biryarek nî li ser mistewê dewlî bêjin. Ev standart e. Ev mîzacekê şexsî ye û gunehek gelek mezin e. Demê min her ev e bû min hez kir pitiriya demî digel cenabê te bam heqet da ferset. Heger cenabê te peyveka dîmahî ke bît tu şey kerem key. Gelek spas bû cenabê te bû staf bû karmend û berpirsê vê vê kanalê Xincîl û Ciwan. Daxwazê ji Xwedê mezin dikim Kurdistana me rengîn be tawedan be. Ev belayê ser me da bên zî derbas bibin û bi serkirdit me jî salih bikit û êvara bimînit xêr û xweşî. Mamosta Fersad zor zor spas bû cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferaziyê. Spas bû we jî. Zor spas. Gelek spas. Belê bîner û guhdarên zor berêz, spas bû hewe ku în bîner û guhdarên me bûn, mala we ava.